اما بچنامه ده افکار من ماشالله دکاک ویل گل ما با ماشالله yani heci rojeva xwefesix kirin û çekberdana PKK. Aliyên siyasî, akademisyen, çalakvan, xelkên sivîl yên Amedê çi dibêjin? Dildar piştî ku PKK kongre xwe dozdemîn pêk anî û xwe hilweşand û got êdî ew ê çeka deyin û bi vî navê bi tu awê wê şerekî çekdarî nedin meşandin û bi navê PKK jî tu rêxistinekî nemîne aliyê siyasî gelek hate münaqeşekirin guftugûkirin lê aliyê wî heqûqî jî serê xelkê de wekî pirsekê jî girtiye ez ê van pirsin ku xelk bi xwe merak dike ji حقوقناس مافناسê herî navdariyê Amedê ji birêz Mihemed Emîn Aktar pirsim ku berê serokatiya Baroya Amedê jî kiriye û mafnase û her wiha yek ji parêzerê Sirhedîn Demirtaş jî merheba ji te re. Merhaba. Vê pir merak dikin. Gelek kes dibêjin qey êdî sibê hemû kesên di girtîgeha de serbest bêne berdan ji ber ku êdî PKK nemaye. Ev îddia di aliyê hiqûqî de çi qas rast e? Yani rastya vetine. Rast bejim. Bu hevi careki de go PKK bejim hilbeşan o fesikir. Jendamte PKK kesi go ceza xwarim. Yaji kesi go sanavi PKK dibine bane PKK da çaleki dani bun çeka van kese ketmiş şer. Van kese cezayı van diye xuday. Yani junuva zagon ki nu kanun ki nu der nekeve derakevete ya afuki ya jembeşin infazı bugarinin infazı bugarinin der nekeve ötene na doze go devam citke devam ki yani doze go atna vekirin evej devam ki lejiro peva de bekiye ihtimale kese go hatta iro da hakkında doz na atma vekirin jiro peva de okay terseva okay da embejin öke kimane harekete kimane ki ayrıca kanunda bakın ekat kanunda suç atma tarif kentine be. Embejin çaleke gidan alayım. Yani zarar ki ne demek kesti. Yani ve go'tine be kesi go'tene tevgara xunna zexstine da cigirt ve iddia ve suçlar kirin der hakkı vanda doze nud ve veneben. Azave person. Na mesela beje hanek şervanın PKK gotun em editin tevliqada siyasi dibin lê derheqê wan de tu doz nehatî vekirin. Tu lêpirsînekî nehatî dest vekirin. Ew êdî kes nikare wan bigire bi awayek hiqûqî eger çalakiyekê kuştinê birîndarkirine tune be? Gotine be ev ê bigirin tabii bigirin. Rastî şimdi demek wekî guhatê got ketin navê wê çaxê rêxistin ki çekdar hebû. Di kanûn de jî endamtiya wê rêxistinê sûc hatiye tarîf kirin. Lebeli zagon dibêje ki ew keka poşmaniye ye. Xalekî poşmanî heye. Divê de dibêje ki kesê ku nav rêxistinekî bî şeklî da şey rêxistinekî çekdar da bin. Ku ew kes berî ku sûcê wan derkeve holê rêxistinê bela bikin, fesih bikin, o şey vekatin nayê ceza kirin. Yani ya mümkün e. Lebeli her halûkar kesê ku werin ew lêpirsîn ki li wan vebe ifadekî were girtinê veya bir tane hali mevcut veya ternakim. Jiberçe kesi koda zedetil derva mamın ko neyin cezakını kesi beri hatne girtine ko ten cezakının bir adaleti geçed be. Armanca ve bir yari ne bu. Armanca ve bir yari go rein o xabatin reil xabatin siyasi vekin go mirov karbon edi Kürt da kada siyasi te da kada sivil da edi mafi xo Paris'in o bigejin hakkı xo. Vê pirsim. Me fêm kirin. Ji bo ku ew kesên di zindana da serbest bêne berdan û kesên ku wê bên jî neyêne girtin. Divê qanûnekî çawa be çêkirin, serrastkirinekî çawa be. Veya serrastkirin çawa çêbe ku bêje ki binav bike. Bêje ki kesê ku vê demê de heta vê demê bêjin derekî bêje. Dibinê banê Peki ne bece? Ne kadar peki da ki bece ki ko bece ki dibine bani yazın nava rexistine ki çektar da ama o rexistine de şöyle rabu be. Ev kes der hakkı bu endamtiye ve çektari nayn suçlar. Evet cari ki da kese ko jüye hat ve ceza kirin o te suçlarken dozen tezkere ceza var. Kese ko ambejin ki çalaki çektari kirme bir habitin suçlar kirin ko cezayı müebbet koymasaydı. Ve der hakkı var da işte şekilde kadar ki. Ben inga notus ya da bir havi kararname gider ketbi o kararname
bir ara böyle şahı çeviri keçe bu ne işler mancakım. Dövede evtu ko ki kese ko ketbe ev kişi yani ketbe çaleki ki çektarcı evci itiraf ki ya. Vara kayıt kirin na pensarada gosuce ki nu ekune doza vicda hakkıydı be. Deme bir şekilde ha kademe kademe vara ifade kirin bir ha bizagon ki verdi kirin. Niyet mühim edvede go niyete ka embejim ve çareserkina ve mesele niyete ka go civak edil hevere ev niyete be zagon tisteken rahat ev. Başa ev girtiyen nexweş yan ji ev girtiyen ku 30 sal zêdetir di hondirdanan lê ji ber înfazê nayên berdan. Ji bo wan eger bixwazin demildest dikarin ew serbest bêne berdan. Nexweş îrokî de kar bin. Hemiya sevkî nexweşxaneyê bikin û dereke ve raporê ku wene sendê karin were berdin. Alîlê ka jî serokkomarê kare tevak berde. Silahetekî wisa ye. Ya be cevaya kesekî pîr biye ya jî nexweş biyavî tedawî nabîne kare biyavî. Ew bike. Ji ber wê ji vêya ji bo gafekî girîng bi hember vêya gafekî ew pêşî ê bêjin kesê got nexweşin nexweşxane de girtî û kesê nekam kesê got 30 salê wan temam kirine lêbelê ji bo ew lejneya înfazê got ew nake yani biryar nade derheqê wê da 30 sal 31 sal got girtî wana jî derhal karin werin berdin. Başa ji bo Öcalan jî ev pirs gelek tê kirin ka alî hiqûqî da dikare bê berdan anna. Wê pirsê ji şikara me xwe bi bersivîne. Mümkün. Xwe vê dibêjin divê ki ew ka mafê hêvîkirinê tê îfade kirin. Veya zagona mafê mirova jî Avrupayê jî dibêje ki ew kesê ku di cezakî bidiye ki gere rojekî hêviya wî hebe ki were azad were berdanê. Yani 30 sal çil çi be biyavî. Ew ku mehebeta giran lê hatiye birîn Öcalan. Lêbelê gava got vê havî înfaz were guhartinê derheqê wî de çêvê guhartin kî şev wê baweriyê de me Öcalanın nexweze derkeve der lê ez bawerim di girava İmralî de bê cikî nêka de bê cev cikî de xanîkî taybet ev cikî de bijîxwara. Zor spas. Spas xweş çaw. Gelek spas ji birêz Mihemed Emîn Aktar ra ku yek ji mafnasê herî naskiriyê li Amedê di heman demê de jî hem dozên kecekê de ve hem jî di doza Selahattin Demirtaş de jî bi awayekî aktif cî girtibû parastik kiribû. Maşallah dika ku mêvanê xwe spas ji bo wê.